Jurên tabîban yên bajarê Diyarbekir, Mêrdîn û Wanê ragihandibûn ku li wan bajaran rewşa belavbûyîna vîrusê di asteka metirsîdar de. Bijîşk Weysî Ölgen jî zêdebûyîna belavbûna vîrusê û sedemên wê nirxand. Weysî Ölgen tîne ziman ku di serdemên wiha de divê saziyên dewletê, saziyên sivîl û civak di hemahengiyekî de bergiriyan bigirin. Lê di serî de dewletê li gor ku pêwîst e berpirsyarî û bergiriyan negirtiye û saziyên sivîl re hevkar rêvebirina pêvajoyê nexwestiye. Saziyên sivîl jî pasîf mane û civak jî ketiye vê rewşê. Yani Haziranê heyne pûşberê Amet em bêjin vî bajarê ew qas korona tune bû. Ew beşek ku nexweşê giran radizên vala bûn. Lê piştî pûşberê ku dewlet serbest berde got êdî şohba sivik biye xetera tune ye vira teqiya. Ez ana bijîşkim ku ez hekek ez nexweş kevim ez ciyêm tune. Anha cî tune. Heta ku kesî nemire cî vala nebe ez ê derve bimînim. Em ketine vî rewşê. Weysî Ölgen balê dikişînê ku li Diyarbekirê ji sedî zêdetir bijîşk û karmendên tenduristiyê jî halet ketîne û du bijîşkên ku îro halet ketine jî bi derfetên xwe tedawî dibînin. Ölgen tîne ziman ku rewşên wiha tenê bi hevkariyeka bi gişt civakê re dikare serkeftî derbas bibe. Ev sistiyarî ji dewletê jî, ji welatiyê jî, ji saziyê jî bi hev re kar nekirin yani bi hev re nexeftiyan. Şewpa wezîfa dewletê hemû sabêjin. Ku tişkî wisa awarte derkeve wek erdhêjik, wekî em bibêjin lêmişt tiştkî ku wisa ku derkevin holê yekemîn berpirsiyarî destê dewletê de ye. Lê bi dewletê tenê nabe. Sazî jî welatî jî hemû bi hev re bixeftin wisa serkevin. Li gel ku halet zêde dibin jî sistkirina bergiriyan û vegerîna rewşa asayî jî berdewam e. Ulciyên wek kafeterya û restorantan sînordarkirina demên vekirî hat rakirin û dê heta bixwazin vekirî bimînin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.